Abdullah kurê Îmamê Ehmed radiyallahu anhuma dibêjin daimen min gul babê xwe bû dua bû kesekî dikirin digotinê Ebul Heythem. Gotî ez zabîn duayet xwe de bêt Allahumma gfir li Ebil Heythem, Allahumma erhem Ebel Heythem. Ya Rabbi tu rehmê Ebu Heythemî be û Ya Rabbi tu gunehê Ebu Heythemî bixefrîne. Carekî min pisyar kir min gotê Ebu Heythem kî ye? Gotê Ebu Heythem. Wextê ez sicnê ve rojekê da min benda celdal min de. Taban İmamê Ehmed gotî ez ebeden ji van kesan natirsan. İlla fitna celda nebîtin. Fitna celda nebîtin. Gotî min da min ben celdal min de. Gotî li piştê ve yekî cilkê min girt û kêşa. Gote min tu yî Ehmed bin Hanbel? Min gotê belê. Got tu min niyasî? Min gotê tu nexêr. Ji te naniyasî. Gotê ez? Ez Ebul Heythemul Eyyar im. El-Lissu Tarrar. Ew dizîkerê meşhûr, eraqvexor ya hatiye nivîsîn dîwana Emîr el Mu'minîn da sicilawî da 18,000 celdeyên min hatîne dan cuda cuda. Her car ji ber xirabiyekê. û gotî li her 18,000 cara jî min sebra kêşe rêka şeytanî da. Tu jî sebrê bikêşe rêka Rehmanî da. Ji ber hindê eger tu nebîye Ehmed bin Hanbel jî bibe Ebul Heythem. Bibe Ebul Heythem di vê çendê de dilekî dilê beramber de. Barê wî sivik bike. Ehmed bin Hanbel bêj wallahi li wextê celdedanê de axiftina Ebul Heythemî hate bîra min. Min gotî subhanallah yekê ser xirabiya xwe sayê bên fireh bît. Çawa ser heqî ez ê bên fireh nebim? Çawa ser heqî ez ê xwe ragir nebim? Sakî alim alim bes axiftina kesekî adî fayde lê kir. Tesîr lê kir. Û her wesa barê wî sivik kir. Wê axiftina ciwan û ya taze bi kêm nebîne û bêje bi îznillah di cihê xwe girî de.